Belê temaşevanên ezîz piştî strana Zozan û piştî navberê dîsa em li pêşberî we ne. Sêdam em berî strana Zozan. Rastî wî er ser û stranê dixwazim di kelîma bêjim. Wextê me heye. Kerem. Malum ev mevzû ku em pê xeber didin mevzûkî kûr e derîn e yanî pêş daye heqeten. Dibê Ji Mehmed Akîf Ersoyê pirsîn, Xwedê gunayê wî afû bike, gotin, Derheqê tesewufê de çi dibêjî? Got, Wele eger ku şerîet mast be û va terîqet jî tomast e. Yanî qeymaxa wî ye. Gere tu bingeha wî çêkî. Cihê ku mast lê tune be, qeymax zû zû destê meriv nakeve. Îja berî wî jî Ji şerîetê re ji îlm lazim e. Hemd ji Xwedê re be îro di memleketê me de bi hezara însan ya Allah ya Fetah ya Rezaq dest bi îlmê kirine û yekê xweştirê wî jî tesewuf jî zivirî ser îlmê. Mîna di programa çûyî de me got ana hindî van ehlê tesewufê heta ku neyêne kitaba Mewlana camî nexwînin wirda bîle nadine wan. Hemd ji Xwedê re be. Ev ya elamet e ku elhamdülillah artık em zibirên ser rêya rast, tesewuf ser ilmê û ser heyata şer'î û ser îtaa emrê Xuda ev ê înşallah pêş de here û wek zincîrekî manewî misilmanê merteba mezin û a piçûkê tev hev re herine bihiştê yanî. İnşallah. Ve go ve go wurt em ê jî ser wirda biştexin işte. İnşallah. Ewrat yani Pirînê wîrda ji xwe me got zikir, zikir û wird yanî bi hev re eleqedar in. Wird ew ew zikirên yan jî ew îbadetên ku bûye weke nebimîne adetê çunkî ruh tê de heye. Duwêna di ruh heye, gaye û armancek heye. Ew zikir û ew îbadeta ku tê bi gaye û meqseda bîranîna Xweda yanî tê kirin, tê domandin. Ji xwe wexta mero mesela Hasan el Benna her çi qas tê însanekî ehlê hereket, ehlê cemaet jî bû û di Kurdistana me de û gelek deverê dinyayê ji bo ku cemaeta Îxwanê Muslimîn kok bide yanî reh bide û bingeha wê çêbibe Li ser xebatê wî çêbûne. Belê pirtûkek wî li ser van zikr û wirdat El Mensurat yanî dîsa kiriye adet ji xwe re û dîsa ê tabiyê wî ji wan re kiriye nesîhet kirî tewsiye kirî got vêya her daîm bixwînin. Înce kerem kin em li ser vêya ser ewrada biştexilin kerem kin. Esas ewrad di fiqhê de bi xwe de jî hene. Yanî mesela Ev tesbîhatê ku meriv piştî nimêjê dike esas wirdê şer'î ew in elhamdulillah. Lê belê di hinkî hal û ehwala de wexta da dibe ku wextê sihora sibê be, dibe ku bi şev be, dibe ku piştî îşayê wextê sakîn be ku ehlê tesewufê van zikrê xweş, wan wirdê xweş didine ehlê tesewufê û bi hev re. Ji hev qeweta manewî digirin meriv ji wan re jî tebî xete wir tê gotin û înşallah wana ji nefsa meriv terbiye dikin, teskiye dikin. Yanî tê bîra min di şerîetê de bîle pir wir de çeşît hene lê belê hînkî wir hene ancak însanê ku parîkî haya wan ji îlmî hebe wana karin wan wir da bixwînin. Ji ber wî ji ehlê tesewufê re Xwedê ji wan razî be van meşayixê kîram Werdê xefîf çêkirinê yanî her wekî mesela ya Heyyu ya Qeyyûm ya Bedî'as Semawatî vel Erd ya Zel Celalî vel Îkram ya Allah ya Allah ya Allah la îlahe îlla ente subhaneke îla axirî mesela ev ya werdekî di nava sunnetê nimêja sibê û nimêja sibê ferza nimêja sibê de tê xwendinê heta min kitabekî şerîatê de diye dibê eger ku her wekî 40 carekî her sibe viya xwîne ew ro kare sond xwe ku bêje ez ji ehlê îman im yanî. Çimkî ev qisa ku Xuda teskiye kiriye yanî yani Xuda tesbîh kiriye haniye bîra xwe û wesfê wî zikir kiriye û qelbê xwe pê terbiye kiriye. Tevî vanayên kî jê dirêj in. Ji ber wî ji ber ku her mümin her musulman karibe rehet wan zikra bixwîne ji wesfê Xuda Subhane ve Teala wesfê ku heqeten qelb pê tê terbiye kirinê dayê xefîf. Ya Hayyu ya Qeyyum ya Allah ya Baqî entel Baqî daha rehettir kirine û înşallah wana jî cem Xuda meqûl û mubarek û nefsê terbiye tezkiye dikin. Îca loma evan wirda bi bi tesewufê re têne zanîn. Halbukî ji xwe ev tesbîhatê ku meriv piştî nimêjê dike ew bi xwe li gor vê tarîfa wirda wirdê ew kin. Çimkî dibê sunetê ku meriv ji xwe bike wek adet û daîm bîne yanî ji wan re tê gotin wird. Ew bi xwe jî wird in. Îca tebî erê tesewuf wirdê wan ên kî wisa daha xweşiktirê ku têkiliyê wan ehlê manewiyatê bi hev re çêdike her wekî mesela xetme datînin bi hev re meqsed yanî miletkî bîsî hev re wisa Xwedê zikir dikin. Yanî rastê wî ji her türlü zikr û îbadetê re bira hema deriyê me vekirî be em mümin bi mümina re meşgûl nebin yanî müşrik û minafiq û şeytanê însî û cinî a qesa bîna me tek dikin em jî rabin bi hev re û reşbêj bin ev ya kêmanekî mezin e yanî. Ji ber wî van ehlê tesewufê ku ji xwe Zikr û wirdê xwe tînin. Gere meriv jî ji destê meriv bê, meriv jî alîkariya wan bike ya jî meriv jî ji xwe parekî ji wî wirdî bigire yanî. San ne? Belê texmîna min. Sêda di vê derheqê de Îmam Xezalî dibêje her kesê bawermend gerek jê re dua, dîsa zikir, xwendina Quranê, tefekkura li ser kaînata biçûk li ser însan, Ser çêkirina wî na, li ser kaînata mezin fikirandina wê na. Dibê her her ew kesê ku rêwiyê axiretê ye gerek wirdê wî be. Kesê ku ne rêwiyê axiretê ye û ku bûye rêyê nere û karibe ji mirinê baz ya jî baz dayî heyî tune ye. Ew çax gor Îmamê Xezalî Xweda jê razî be. Divê her mumîn ji xwe re yanî li gor xwe dua û zikir û mese xwendina Quranê û tefekkürê ji xwe re bike bike kar. Dîsa Malik bîn Dînar di vê derheqê dibêje dibê dibê rojekê me me wîrdê xwe ji bîr kir. Ji bîr dike dikeve xew rat zê dibê min xewnek dî Dibê yek hat pêşiya min ku me xwendina te heye. Dibê min got erê heye. Dibê nivîsek da destê min got ka bixwîne. Dibê min xwend dibê te kêf û zewqa dinyayê te tebdîl kiriye, guhertiye bi zewq û sefa cennetê. Te ka îcar rabe. Ji vê xewê rabe rabe wirdê xwe bikişêne. Yani vî şeklî inşallah wek Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam tê dibê kî ew pêxemberê got tê pêxember masum in ji gunehê çûn û bên dûr in. Dîsa jî dibe ez heftê car sed car dibe ez rojê îstîxfar dikim. Îca kesên wek me gotî divê dema dawî divê axir zemanê de û nav gotî guneh bi bi ketine şekla û ketine renga. Yani hingî hingî ew pir bûne. Kesê wek me gotî ji xwe re wirdekê yani îbadetek taatek zikrekî ku daîm ji xwe re got neke êjerekê masî be. Bi rastî tê we bên nawe go ez gotina bi hingiv dibirim. Tê we go gerek mese kesê Müslüman jî ji van ehlê tasawufê par ji xwe bisêne. Îro me mirov mesela mesela ehlê terîq ehlê tasawuf şêxê wan hene li gor şêxê xwe rê disênin. Kesê xwedî cemaet camia jî mesela tê ew jî heger ne mîna şêx bi navê wan rêber û rêzanê wan hene rê ew bi şeklî rê ber wan dixin. Îro mirov gelek mesela wek Îxwanê Muslîmîn me mîsal da û cemaetên vê herêma me jî bi şeklî mesela nerin ji ji ferdê xwe re dibên her kes bila demek wî got bi zikirê re meşxûl bibe û bi tefekkürê meşxûl bibe hebe. Ev mîna mîna wir de ji xwe min kerem kin. Xwedê ji we razî be. Îca sêda kêf bikin. Em dawî em edebê jî biştexilin. Edeb qey dema me ê pişre biqede. Yani rastî wî esas evana hemû belkî ji bûna edebê niha. Belê. Tedîba qelb em dibên, tedîba ruh em dibên, tedîba bedenê em dibên yanî. Esas evan xebata hemû ji bo bingeha wê edebê hazirkirina wî ye. Mesela loma Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam dibê edebenî Rabbî fe ehsene edebî. Dibê Xwedayê min ez terbiye kirim çiqas xweş ez terbiye kirime yanî. Ji ber wî yanî evan xîret û xebatê me derdê me ev e ku em hêna ku Xwedaya alimê vî emanetê ji me negirtiye Em wî ruhî terbiye bikin û çerçeva emrî wî de wisa heqîqeten heyata xwe bidomînin. Ji ber ku em serbilind herine huzûra Xweda. Divê merivekî ku pênc wext nimêja xwe neke di sikrata mewtê de wisa rehet rehet la îlahe îllallah nayê zimanê wî yanî. Kî wisa jî xwe dixapîne divê îro sibe îro sibe. Feqet guneh gava giran dibin giran dibin giran dibin hindî para te tobê de bîle nabîne yanî. Neuzubîllah. Loma îsra ser guna wisa tiştekî zor e yanî. Ya rastê wî evan îbadetê ku em emrê Xweda bi cih tînin ferz û sunetê wî rastê wî em heyata bi suneta em suneta bi heyata mudafa dikin ferza jî bi suneta mudafa dikin bi wî awayî bi ferza û bi zikrê îbadet jî îmana xwe mudafa dikin muhafaza dikin. Yanî esas evana destekê dire hevûdû. Yanî tu dev ji heyata berdî siratê suneta. Suneta re de ferza. Ferz çû tu bê îbadet mayî. Ê îmana te jî wisa li ortê wek tiştek rût ma. Tew kedî ew jî ji destê te çû yanî. Ji ber wî çawa ku Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam dibê yanî ê ku diroy wî yek bin xapiyaye gere daîm meriv wisa têkiliyê xwe Xwedayê xwe bi hev re çêtir bike çêtir bike çêtir bike ku meriv bi serfîrazî here huzûra Rebê xwe. Ji xwe meriv nizane çi wext ecel jî tê. San ne? Îca ra mesela edeb ev tedîba hanê Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam ji ku sendiye? Ji Kur'anê sendiye yanî. Ji Kur'anê girtiye. Em îzet dikin ehlê îman di kîja şaxî de xeber bide digere dizivire îlhama xwe ya ji ayetê digire ya jî pratîka Kur'ana bibîn ji Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam digere ku em ji ra dibin sunetê Pêxember aleyhissalatu vesselam. Yani edeba ehl iman û aslında edeba insaniyetê di wê derê de veşariye. Feqet hinkî insan maalesef hedê xwe nizanin û Xwedê nas nakin. Neticede hemd ji Xweda re bi ku em tev dimirin yanî ew jî nîmeta Xweda ye. Feqet derheqê heyata ebedî de jî Xweda subhane ve teala ser rê daye ber me. Çawa ku dibêje yanî îro jî min û ji bîr vekirine çawa ku Li dinyayê we ez ji bîr ve kiribûm. Gere meriv Xwedayê xwe ji bîra neke û îja ev 24 saet can cana ku meriv zemanekî kin zane esas di 24 saet de meriv kare 24 kara bike yanî. Xîret ke eger ku meriv wextê xwe vala di lehewiyetê de derbas neke heqîqeten zemanekî dirêj e yanî. Meriv gere qîmeta vî 24 saetê xwe zanibe yanî Tu tiştek bi xwîjbûna Xweda bixwî, vexwîjbûna Xweda vexwî, bibêjbûna Xweda bibêjî, mêzekîbûna Xweda mêzekî, goyê xwe bidê tişkîbûna Xweda bidê kî, rakevîjbûna Xweda rakevî, rabîjbûna Xweda rabî, temamê hal û ehwalê te çawa mîna Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam dibê ez ecîb dibînim halê mu'mînî de em hemû tiştê wî xêr e çimkî di hemû tiştê de ya wî rîza Xwedê ye yanî. Ha. Ja Yek ji wî şa şa rêya xebatê jî ve rêya tesewufê ye yanî. Rêya tesewufê ye û esas her mümin normal heyata wî de esında pir beşê tesewufê hene. Belkî yanî her kes têkiliyê wan û mutesewufekî rehberekî şêxekî bi hev re tune me. Esas pirê wan wisa bi hev re ne. Ew kesê ku bingeha wî çê neke û xwe bavê tesewufê jî Her wê derê jî can can nigê wî jî dişiqite yanî gerek ku îslamiyeta te temam be ku tu rutba sofîtiyê karî bînda rabî yanî. Merviye jî gerek bîra neke. Xwedê ji razî be. Dema me ber xelasbûnê dere belê em dixwazin ji xalê beheştî îca qesîdeye bîn qey. Dîsa stran be. Dîsa stran e. Stranekî dê em guhdar bikin. Kerem bikin em guhdar bikin. Dîsa Ev strana me jî dîsa eserê Mele Zekî İbrahim me ku li Îstenbolê ye. Xweda jê razî bê çend hev çê kirine divê esna rayê de. Em ê jî înşallah teala eserê wî teqdîmî miletê xwe bikin. Heyla dayike deranê. Li me hato meha derd û kul û kedera dîsa li me hato meha vê êlûnê Li ewra mijê payîzê xezeba xwe berdane ser serê şahê çiya sîpalê xelatê lê rebenê çiyayê li dorê temamê ji xwe re melûl bûne. Heyla dayike dêranê ez ê diçûme welatê xelqê Li welatê xelqê her dem buhare gulane gul û sosin û nergizê wan tevlê hev dibûne Li wezê dihatim welatê bav û kala li her dem zivistane ba û bager sir û seqime lê rebinê çeleye tim û tim kanûne De heyla dayikê dêranê ez ê diçime welatê xelqê le bi îd û ser salim bi dawet û govendin bi çepik û kêf û şahîne Le wezê dihatim welatê Şêx Seîda bi şîrqînê tivinga bi sêpiyê îdamê bi sêwî û jinebî re binezim ji çavê bigirî dibar xwîne. Di heyla dayikê dêranê ez ê diçime welatê xelqê li welatê xelqê bi dibistan û komîn û civatin ji bav û kala da mezin û biçûkê wa mirî û zîndiyê wa li ba hevdûne. Li wezê dihatim welatê Seîdê Nûrsî welatê Nûrsî bi hefs û zîndanên bi jehr û dadgeh bi cenaze û hinda bûne. Di heyla dayikê dêranê ez ê diçime welatê xelqê li qesr û koşkê wan avane bi cam û mermera qor bi qor li ser hevdo bilind bûne. Lewezê dihatim welatê Xalid Bega mala Bişar û Seyd û Emer li gundê wan valane derî û pacê wan xweş mêra rizîne hêsî rezim dîwar xerabûne De heyla dayikê dilsojê ka tu megrê û melorîne li van murşîd û xweş mêra nemirine di berdînê xweda da yeko yeko şehîd bûne. Belê heyfa min a tê li wê heyfê pirê vî gelê xwe ker û lal û kor kirine. Nabînin nabêjin sebeba vî şerî fesadê Ewropa û serokê dînfiroş û xayîn bûne. Lewezê dibê welat welat o welat o welat xweş welat lo. Hey hey De heyla dayikê dêranê Lewezê derketim serhedê Dêrsim û gelê zîla serê zivistanê li me daye berfa pûke. Ev ya 90 sal e gurmînê bomba û topa li ser çiya û gunda agir dibarî teyare balî firoke. Bi rekula xweda bi kulvê bikeve dilê mala mezinê partiya yekemîn li dîn û şerîeta me hedimandin şêx û alimê me dalqandin li îro dora xwe dane hevalê xwe yê canî biçûke. Li minê xwe berda Amed û Bota Me bala xwe daye camî û medresê me wêranin Li ser dîwara danîne teyrê kund û dîsa tê sewtanî qûqûke Li minê bala xwe daye êl û eşîrê me pişta xwe dane Mezopotamya û Dîcle û Firat Li berê koçerê xwe dane welatê xerîb ketine rê û dirba hoke hoke. Bela bûne li Adana, Mersînê, Bursa û Stenbolê li hawirdorê welat. Lê rebinê tu vê qê li ser teht û şikê re reşandine çengekî noke Ji xwe re danîne li gund û navça şer û bajara li hêsîrê pirê wa jî ji xwe re mane li kuçe û sûke Ez ê ji we re sond bixwim bi sonda qesemê hetanî em pişta xwe bidin Quran û sunetê ev ya ji me re ne pir e hindik e ne mezin e hê biçûk e. Gelî dayikê Kurd û Tirkan rabe li çokê xwe bixînin, porê serê xwe bikişînin, bi dengê qulin biqîrînin, bi nalin bi sewtanî pepûke. Dest bavêje dawa Şêx Seîd û Atif Xoce li neyarê xwe da bînin hezar lene sed bartûke. Xebat û dua bikin belkî Rebê alemê ji me re bişeyîne yekî weka Selaheddînê Eyûbî li tarîxa zêrîn dema ebratiyê dîsa ji me re nûke. Em ê gavê qom çi bişîne pey gelê Şam û Bexda Quds û Stenbolê Serhed û Amedê. Em ê bibin gelê xwişk û bira werin bira çavê we ronî be. Le îro Xweda meqsed û miradê Leyla û Mecnûn, Ferhad û Şîrîn bi tevî Siyabend û Xecîce bire serî. Li Cizîra Bota dawet û dîlan e. Le bira Şêx Ehmedê Xanê û Feqiyê Teyra û Melayê Cizîrî bi hatina li medresa Soha rûniştina beste û şiîrê xwe bi gotina. Bêra memê ala şal û şapikê botanî li bejna xwe bikira elemê wê gavê bi gota dotma zînê bûke Lewezê divê welat welato welato wî welatê xweş welat lo Maliya va Xweda ji we razî be. Sada be em bernama xwe bigirin. İnşallah ya bername. Temaşevanên ezîz bînerên hêja em hatin dawiya sernamekî de. Heta sernamekî de bimîn di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahî her tim bila pehra we be. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.